Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê mê biçin Swîsra li gel nivîskar Lezgîn Dêrûnî. Mamoste dema te baş be. Dema we jî baş bê, silav û rêz ji bo we û ji bo wî temaşevanan. Mamoste, tu wekû nivîskar di destpêkê de xwendina te ji guhertina navê Sîstema Federaliya Bakur û Rojavayê Sûriyê ji bo Yekîtiya Demokrata Bakurê Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve çi ye û sedema rasteqîne çi ye? Destpêkê de gotina Kurdistan ji du gotina tê avakirin, Kurd û Stan. Yanî welatê Kurda, warê Kurda, xaka Kurda. Wek em bêjin Efxanistan, welatê Efxaniya, wek em bêjin Kazaxistan, welatê Kazaxiya. Ev dîroka Kurdistanê ji zû ve yanî navê Kurdistanê hatiye xuyakirin. Helbestvanê mezin Melayê Cizîrî berî sedê sala gotiya, Ne tenê Kurdistan di bin hikmê te bê, sed wekî şahê Xorasanê bi ferwarê te bê. Em zanin dîroka Kurdistanê bi kengî Kurdistan hatiye parçekirin ji aliyê Împeratoriya Sefewî ya Farisî û ya Osmanî ve û cara duyemîn hatiye bi çar parçe di peymangeha Sykes-Picot de. Îro dema partiyek tê, partiyek ji seh 40 partiyê Kurda li Rojavayê Kurdistanê, Vê biryara HDD'ê ew taybet e ku navê wê Partiya Demokrata Partiya Demokrat e yanî bi xwe di pêwîstiya xwe de ew azad e lê gava tê navê Kurdistanê dihilênê ev na ne ji mafê wê ye û ev şaşitîke dîrokî ye yanî ne ji mafê wê ye miletê Kurd ew berpirsiyar e di ber vê de. Bi haweriya min e wê miletê Kurd dijî vê biryarê derkeve ev biryara he biryareke dijwar e di heqê gelê Kurd de Rojavayê Kurdistanê û seranserê Kurdistanê. Di kongrê Rimêlan de wek ku em dizanin ew hevbendiya ji çend pêşeş partiya tê avakirin ew jî hazir bûa û hinek partiyên din dibêjin wa partiya gotiye me nerazîbûna xwe daye. Heke rast ew dijî vê biryarê bana wî xwe ji kongir vekişandibana û wê daxuyanî derxistibana û ji miletê xwe re û dinyayê re dabana xuyarin gotibana em vî tiştî qebûl nakin û em ne bi vî tiştî re ne. Yan jî wexta tê de mana xwe ew jî bûne şirîk û bûne şahid ser vî tiştî. Ev tiştekî gelekî xirab e. Yanî tê bîra me û heta îro jî Be'siyê Erebê Iraqê dibêjin Şimal el Iraq nabêjin Kurdistan ji ber baweriya wan nayê ku ev cihê Kurda ye. Lê Kurdê me yî Başûrê Kurdistanê bi dijwarî û bi xwîna şehîda dijî vî tiştî derketin û qebûl nekirin û îro gihane vê astê û îro serxwebûna Kurdistanê ketiye rojevê de. Îro Partiya PYD tiştek li Sûrî îro çê nebûye yanî welatê Sûrî tev xirabe ye yanî hê ti alî li hevdû nekirine em werin ji cem xwe em bê ku Te esas û tu bingeh jê re hebê û bê ku hemî Kurd tê de beşdar nebin em werin vê gotina ha yanî heta roja rojava jî gotineke ne gelekî durist bû ne meqbûl bû lê dîse çêtir bû ku bibê bakurê Sûrî heke rast heke rast bijin em dîmoqrasî na bera ev biryare ha avêştibana ser gelê Kurd di rojavayê Kurdistanê xistibana helbijartina de heke ji ber ev îrada gelê Kurd e. Ne îrada partiyekê û du partiya ya. Yanî gelê Kurd û Kurdistan heye berî ku ev partî hebin. Çê nabê bi çarenûsa gelê Kurd bileyzin. Ev nerîna min e. Baş e mamoste Lezgîn, yanî PYD ev derdora salekê ye dibêje ew kar dike ji bo cîbicîkirina sîstema federalîzmê li Rojava û Bakurê Sûriyê lê niha ew federalîzm hat guhertin ji bo Yekîtiya Bakurê Sûriyê. Baş e, yanî li gorî nerîna te ev biryara ku îro hat derxistin biryara guhertina navê wê sîstemê, ew biryar bi rastî ji cem PYD'ê bû? Zanê îro çênabe ew dîmoqratiya ku were înkara hiqûqê min û mafê min û welatê min bike ew ne dîmoqratî ye. Dîmoqratî hikm e. Yanî desthilata, desthilata gel e, yanî hikmê gel e. Gama gel hemî biryarê bidê, bi çi biryarê bidê ew azad e. Lê ema partî ku werê tenê çê nabê. Îro wexta em bêjin federaliya Bakurê Sûrî. Bakurê Sûrî ku der e? Kî ne? Yanî wê bi kî re têkiliya bikê? Gelo federalî nedî, li der cih nedî, îqlîm nedî hatine avakirin heta ku em werin bi wa re têkiliya bikin û em bi wa re diyalogê bikin û em bi wa re biryara bistînin? Yanî em cem xwe tenê yanî ya baş ew bû goştibana heta ku ka tiştek ji pirsgirêka Sûrî çareser bûbana em neyzênin heka yanî miletê îro em îro em ê di vê tiştî de Kurd va biryarê ha bi rastî dibine şahid li ser xwe di cîhanê de û tenazulê ji hiqûqê xwe kirin bê muqabilê tiştekî yanî ka çi kî îtîraf bi mafê Kurda kiriye îro Sûrî de ne rejîma Sûrî îtîrafê dike ne muarada Sûrî îtîrafê dike ne Ereb îtîrafê dikin yanî ti kes hê îtîraf me nekiriye heta ku em va tişta va biryarê halo xirab bikin baweriya me de wê miletê Kurd dengê xwe bilind dike çi partiyê Kurda bên çi miletê Kurd bê li seraserê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê û li her cihî wê dijî vê biryarê derkevin û ev biryara şaş wê têk şêt baweriya me de gerek e ku miletê Kurd qebûl neke. Belê, gelekî spas. Nivîskar Lezgîn Dêrûnî ji Swîsra tu li gel me bû, spas ji bo tevlîbûna te.